Ереван де խոսում։ Երևան xəbər dide. Bi gotina gotiya welatekî de merîkî newêrek hebû. Navê wî jî Elo bû. Ew Elo issa newêrek bû. Wekî roje nîvro jî ji mal dernediket. Haqas newêrek bû ku ji ber kulfikê nediçû ber tilfikê. Lema jî jê re digotin Ele newêrek. Jina wê belengaz him şixulê derva dikir him jî şixulê hindir. Ele newêrek ne ku naçe naxebite, lê hela ser de mal de rûniştiye û rizqê zarê wê dixwe. Jinik nan bîne, avê bîne ez birçî me, tî me. Jina Ele newêrekê dîna xwe didê wekî halê wan boş e, dişirmîj dive, ro dike dipîve, gelo ça bike wekî ew ê bi curekî bixapîne, mal derxe û derî ser de dade. Ew dizîva çend kada lê dixe û gazî cînara xwe dike. Cînara min e delal, tu halê min zanî, elo ji mal dernayê. Han te re van kadê hana, êvarê tu bîne kuleka me de bavêje û bike qîreqîr. Kade dibarin, kade dibarin, belkî em bi curekê ele newêrek bixapînin ji malê derxin, belkî tirsayê bireve. Ser çavê min, ez ê hela ser de jî çend zara jî xwe re bînim, bira ewna jî bikine qîreqîr ku elo tu şikê nebe. Ewna hev re pev dikevin û disekinin heta tarî dikeve erdê. Wextê çiravêxistina nişkê ve ber derî ser kulekê dibe hêwarze û çend kada kulekê re davêjin. Bey, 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 elo kade dibarin, gidî zû kemzar xwe rane kade topkin. Jinik, ez ê vira yê hundir top kim, lê tu jî yê derva. Mêrek yê hundir yê me ne, lê yê derva wê top kin. Na bê deng çatê, de zû bike, zû. Gidî ez heyrana mêrê çê me, te mêranca xwe kêşan rojê re hêvi şandiye. Lê ez, lê ez, Qe lê neyse ez. ez jê jî bêm. Tu hema top ke têke pêşa min, em ê zû vegerine malê. Bi lavaya dîla bi helana ew elo tîne ber şêmîkê. Jinik, lê konê kode, kî derê ne, qet nayne xuyanê? Mala wa hinekî pêş dare, xwe kade ber şêmîkê danînin. Na bê nawe gund çi şare vare, giş ji xwe re kade tov dikin. Na jinik, ya min dikî bira bimîne sibê, sibe tê xêr û bêr pê re, Xwedê çi kiribe rizqê me, sibê em ê xwe re berev kin. Î xalî serê te be. Vê carê jina wî ser de diqêre û dafekê didê, pişê mîkê dixe û derê qeyîm ser de dadide. Here, ne pakê hera. Wey, wey jinik ez qurbana te bim, ez ditirsim derî veke, xwede tune ne, wey gur hatine min, wey diz hatine min, wey jinik zanim qetiya. Î da bimirî, biteqe ez derî te venakim. Here, te rihê min xwariye bes e, mêrê nofrate min ne lazim e. Jinik, me ewqas emek berhev daye, ez ji te hîvî reca dikim, wekî tu mîşev bêlî bême malê, sibê ez ser derme xebatê. Qet badil hev lava neke, min ancax tu ji malê derxistî. Here, here. Jinik, tu xwedê xwe wekî derî venakî û şûrê kalkê min ê kevn hinenan bide min, ez ê herim, bira gur û hirç min bixwin, belkî pêsîra min ji te xilas be. Jina wî şûr hinenan dike hevanê û berdeyê re dide wî û dîsa derî ser de dadide. Ew dinêre boş e, ji gund derdikeve û terkeserî dinê dibe. Gur diçe, dik diçe, wexteke û rastî şikeftekê tê. Dîna xwe dide şikeftê. Wekî siyar bi siyartiya xwe ve diçe endur. Serê şikeftê heye, binê wê tune. Ew tirs tirs diçe endurê şikeftê. Dîna xwe didê vaya heft cî danîne. Ew li ciya dinêre, pêlavê wan, hacetê destê wan, firaqê wan dinêre, dê ser wê fikrê wekî esebe vira dijîn. Ew gelekî ditirse. Vira tiştek dikeve bîra wî ya ku helo zarotiya xwe de bîstibû. Rast e, dêw mezin in û qewat in, lê gelekî bêaqil in û zû têne xapandinê. Ew derbê re dişimîş dibe, pozê xwe xûn dike, hinekî destê xwe dixe, hinekî jî şûrê xwe dixe û disekine. Her tim ji dêwa yek pêşiya gişka dihate malê, xwarin çêdikir, karê birê xwe dikir. Wextê dêw tê hundir, dîna xwe didê de, vaye mêrekî wî çiye serê jorê, ser ciyê birê wan ê mezin rûniştiye û şûrê wî xûnê de mewicî kêleka wî ye. Gava dêw der de tê, elo av rûke tûj didê de. Selam birê mezin. Mêvanê mîna te ser çavê min re hatine. Rûnê dûr hinekî. Lê birê te kanî ne? Wê niha bên ez xulam. Lê pirsa eybê tê tu nebe. Destê we û şûrê we çima xûnê de mane? Ez şerê dewa têm. Ewana me va civata me birîbû. Min vêstî hevdê kuştin û ber bi we hatin. Aferim saete xoş be. Ez xulam, niha hû hûn westiyan e. Rabin ez ê avê destê we kim, destê xwe û serçavê xwe bişon, hêsabin heta birê min tên. Wextê Elenewrek serçavê xwe dişo û vedilize hêsabe, dê û bi lez şikeftê derdikeve û pêşiya birê xwe de diçe. Gelî bira, ew birê me ye paşta vegeriyaye tê. Ew çûbû wekî me re xwarinê çêke, lê Xwedê xêr ke ew çima vegeriyaye? Ese vira tiştek heye, yanî birê me yê çima vegere? Ewna wextê dibînin wekî birê wana bi lez tên, hela dûr ve dikine hêwarze. Çi bûye bira çi bûye? Xwe tiştek neqewimiye. Çima dengê xwe nakî? Çi bûye? Çi biqewime? Welleh pehlewanek hatiye şikefta me de rûniştiye, ez çûme hundir de ewî qet mineta xwe jî min nekişand. Awireke usa tûj da min da, ez bûme av nerijiyam. Paşê paşê lê nego ez sewa çi hatime. Lê merî xêrê ye yê şerê ye. Na, tiştek negot. Destê wî û şûrê wî xûnê de mewcî bûn. Min got eva çi xûn e? Ewî got wekî min hêca heftê kuştin û hatim. Bey, ew çi pehlewan e, çi egît e? Lê axiriya me yê ça be, birê mezin? Axiriya me yê ça be, me ne xirabiya wî kiriye ne jî pezê wî biriye, ew ê çima degmîşî me be? Em ê herin ber teme nebin, dibek tiştek lê lazim be, em ê bidinê bira here, bira tesmîlê Xwedê be. Ewana si hev re pev dikevin û ber bi şikeftê tên. Ewana bi tirs tirs nêzîkî wî dibin, dest dine ser dest û berz temene dibin. Selam. Hûn çima dereng hatin? We nizanbû wekî mêvan mal da rûniştiye. Hûn çi merîne bêmarîfet in? Bibaxşîne bira. Welleh me nizanbû wekî me bizanbiya. De pak pak rûnê. Kuro, zû bikin birê me ra ji goştê xezala qeliyê çêkin, çayê û qawê hazir kin. Naxêr, qeliyê naxwim. Min ra kebaba çêkin. Kebaba çêkin. Kebaba çêkin. Kebaba çêkin. Kebaba çêkin. Kebaba çêkin. Mêvanê me ezîz, ez ê tiştekî bêjim, lê hîvî dikim tu nexeydî. Bêje, bêje. Wekî tiştê xeydî nîbe, ez ê çima bixeydim? Navê te çi ye? Navê min? Navê min Elîxan Pelewan e. Kurê Enter Pelewan e. Wextê ewna navê Enter Pelewan dibên, ew lêva xwe digezin. Me navê rikneta bavê te zû ve bihîstiye. Bira destê we her tim ser desta re be, şûrê we jî birra be. Belê, belê. Bavê min ê remetî jî xirabî nedikir. Hela ser de kesî kûsivê nîna we xwey dikir. Xêlekê şûnda ser teqe tije dikin, dixwin û vedixwin. Birê mezin kasê hildide û dibêje. Em ê vê kasê vexwin saxiya te. Ser çavê me re hatî. Ji îro de tu birê me yî mezin, em jî gişk birê te biçûk û xulamê te. Bira hûn jî sax bin. Xwedê me bê kesî bi kûsivê nanê we jî neke. Hûn min ra bêjin. Xwe bira kesek zorê nade we. Em zaf razî ne, zaf razî ne. Hela şikir saya serê te kesekî zehmet nedaye me. Ewna kirin, xwarin vexwarin heta xêle şev çû, paşê cî elenewêrekê serê jorê danîn û razan. Lê şexa elenewêrekê nedat, ew ditirsiya, ji her xiştînekê veciniqî, wekî nişkê ve dêw rabin û serê wî jêkin. Bi xêr û şer ewî sibe safî kir û pêşiya gişka rabû. Haa, birê me, tu çawa vê şikefta me de razayî? Ciyê te xwe ne hişk bû. Me pelewan re yek e, hez dikî ser doşekê razên yanê jî ser keve. Canê me mînanî pola ye. Eşed bilasan e. Elîxan Pelewan, Îznê bide em ê herine ra û nêçîrê te ra karê xezala bînin, lê tu xwe ra mal bi hêsa be. De zû zû werin û xwe ez pûpû nînim tenê mal de bimînim. Oh, ev kelbê biaqil çûn. Lê gerek ez wana bidime tirsandinê, yanê awa nabe. Ew ê pûsiya min derxin û min bikujin. Heta dêw ji rab û nêçîrê vedigerin, Elenewêrek hêkekê dibe ber dêrî bin xaliyê de vedişêre û kulme a jî dike cêba xwe. Wextê dêw ji rab û nêçîrê tên, nan dixwin û derdikevin ber derî xwe re hêsa bin, Elenewêrek wana re dibêje. Gelî bira, ca werin em qeweta hev bicêrbînin, çika qeweta we çi qas e? Kerem ke birê me, çi divêjî em wisa jî bikin, bêje em çi bikin? Kerem ke, kerem ke, kerem ke. Alemewrek diçe ser cihêk tê de çav kiriye, disekine û dibêje. Her me yek lingê xwe erdê xe, çika kêz pîkayê û zerka erdê derdixe. Ser çavê me, ser çavê me, ser çavê me. Pêşiyê birê mezin lingê xwe erdê dixe. Lingê wî çokekê erdê de diçe, lê spîk û zerka erdê kotî akî derkeve. Birê di da jî yê siya jî xwe diceribîne, tiştek jê dermakeve. De bisekinin, îcar dora min e. Ez ê xwe bicêribînim. Wextê Elo newêrek lingê xwe erdê dixe. Ew hêka ku ewî kel kiribû dişkê û spîk zerka wê ser xweliyê dikeve. Ah, eva we rastîkayî û zerka erdê. We jî navê xwe daniye dêw. Lê barê we de tiştek tune. Aferim, aferim, navê pehlewaniyê li te helal be. Em ber te çi ne? Em ber te mêş in, mêş. Werin em dîsa hev bicêribînin, çika îcar kê qewet e? Her yek we kevirekî hilde û destê xwe de biguhêşe, çika kê kevir dike ar. Ser çavê me, ser çavê me. Heta dê kûzî erdê dibin kevir hildidin, ew destê xwe dike cêva xwe û ar dike kulma xwe, kûzî erdê dibe, guve ew ji erdê kevir hildide. Denha kulma xwe biguhêşin û paşê yeko yeko vekin. Denha destê xwe vekin. Gişk destê xwe vedikin, dinêrin wekî kevir destê wan de û xweş be. Lê hoqa fam nakin wekî qe kevir dibe ar. Lê wextê Elenewîrek destê xwe vedike dinêre wekî dewsa kevir ar e destê wî de. Sax bî, sax bî pehlewanê me. Paşî van kirinê di wî, dêw diha sawê ji wî digirin û rê û meniya digerin ku ji wî xilas bin. Rojekê Elenewîrek dibêje dêwa. Gelî bira, îro jî weriz bide min, ez ê herime daro. Bira can, ev çi giliye tu dibêjî? Çima em mirine wekî tu herî dara? Na bira, welle îro ez ê herime dara. Elenewîrek bi zorê di bela wersê wana dide ser milê xwe û diçe ber bi mêşe. Wersê wan haqas giran bû. Wekî heta ew digije mêşe spîk reşkê wî dibine yek. Şîrê zikmakî çavê wî re tê. Ew serê weris darekê ve girê dide û dikişîne wekî dora mêşe bialîne. Paşî wê yekê ew xwe re rûtinê û hîviya dêwa dimîne. Kuro, ew qeda çima derengî ket? Ca rabin herin binêrin ew çi dike? Nişkêva hêrs nebe, neyê serê me jê neke. Wextê dêw diçe, dinêre koyê wersê xwe dora mêşe alandiye û rûniştiye. Ha, ez xulam, tu hêrs bûyî? Lê çi hêrs nebim, werisê we serê we bixwe. Xwe weris nîne, qetek e. Wekî weris dirêj biyo, hazir min ê dora mêşe balan da û carekê ve banî. Çiye çiqas roja we dê kê heye wekî bê dara bîne. Ez xulam, hîvî dikim hêrs nebî. Ya dinê jî bira mêşe bimîne. Em tê de ra û nêçîrê dikin. Hîvî dikim tu rûnî. Ez ê piştiyê xwe dagirim em herin. Çima ez mirime tu dara bidî pişta xwe? Ala Newrek û dêw vedigerine malê. Dêw çi ku dîtibû gişk bira re dibêje. Rojtira dinê Ala Newrek dibêje bira. Gelî bira, hîz bidine min, îro ez ê avê ji gêlî bînim. Vê carê jî dêw hîvî reca jê dikin wekî neçe avê, lê ew gudariya wana nake. Ew diçe qasekê ser kaniyê rûtinê hêsa dibe, avê vedixwe, hîzê xwe piv dide û dide ser milê xwe û tê. Tê nîvê rê devê hîz ser xwe de dike, guva avê vedixwe û bayê hîz ber berdide. Ew çend cara isa tê heta dêwek pey tê. Çi bûye? Çi qewimiye? Çima tu hêrs bûyî birê min? Lê çi hêrs nebim, mala we ava be, navê we dê we lê hûn xwe xwe ne tiştek in. Hûn xwe re nikarin heyzekî mezin çêkin. Min tijî dikir heta dihatime nîvê rê tî dibûm. Min vedixwar û dîsa vedigeriyam. Tiştekî nake. Hêrs nebe. Ez ê herim avê bînim, hûn herin malê hêsta bin. De here here, here zû avê bîne, em herin. Lê careke mayîn hîzê awayê biçûk nedine min. Belê, belê. Dêw hîz tije av dike û ewana tevayî vedigerine malê û çi ku dîtibûn birê xwe re dibêje. Ala newîrek xwe ber derî çarxê xwe de egle dike. Dibê ez ê xwe bime ber derî çi ku ew çi birê xwe re dibêje. Gelê bira, welle heft serê me hebe, em destê Elî Xan Pehlewan xilas nabin. Ev ê van ecêba dike, xwe me sax kula me bernade. Birê mezin, em çima ber wî bûne qûl, heta ew ê qezyokê bîne serê me, were em wî bikujin. Hûn rast dibêjin, lê gerekî em qezyaka wisa bîne serê wî wekî ew pê nehese, yanê na ew ê me gişka qir ke. Ew ê kê derê pê bihese? Wextê ew şev dikeve nava ciya, îdî radizê, em ê wî bidine ber balta. Rast e, rast e, rast e, rast e, rast e. Ewana seheb re qayîl dibin û dimînin hîvê ew razê. Lê Elinewîrek xeberdana dêwa gişk se dike û ew jî ber fena xwe digere. Wextê ewana dikevin nava ciya razên, Elinewîrek darekî dike nava ciyê xwe û xwaxa jî diçe dikeve qulçekî şikeftê. Xêlekî şev diçe, dê û deng didine hevdi û ciyê Elinewîrekê dine ber balta. Dere û bigire xwe. Te dixwest qecek baniya serê me. Dere. De zû herin ciyê xwe de razên. Ewana bi wê nêtê wekî êdî Elinewîrek kuştin, diçin dikevine nava ciyê xwe. Elinewîrek di nêra ku ewana êdî razan, ew hêdîka dar ji nav ciyê xwe derdixe û dikeve nava ciyê xwe radizê. Sibê şeveqê ew dîsa pêşiya gişka radibe û orta şikeftê disekine. Wextê dêw radibin, ew madê xwe dike û dibêje. Ew şev kê cê min danîbû? Şev keça qet neşt ez razêm. Çavê wan birije, çima cê te de neweşandine, wekî kêş tê de mane. Ez ê we qurbana Elîxan Pehlewan kim, ravin teze kin cê birê me. Wextê Elenewrek diçe derva, ewana topî ser hev dibin û şêwrê dikin. Gelî bira, paşî vê yekê îdî tu tişt wî nikare, werin em birevin. Welle birê me rast dibêje. Çi hûn zirevqetî bûn, wextê ew hate hundir, hûn gişk medê xwe bikin. Ez ê bêjim we çima medê xwe kiriye? Herga hûn naxwazin were em ê hev cihê bin. Em ê zêrê xwe bînin pare vekin. Para wî jî bidinê belkî di cem me diçe pêsîra me jê xelas dibe. Wextê Elnewrek derda tê gişk medê xwe dikin. Hema wî çaxî birê mezin dibêje. Çiye we medê xwe kiriye? Navî hûn dixwazin ji hevdu cihê bin. Lê çiye em gişt cîkî de bêmal bêhal in. Em dixwazin cihê bin, bizewcin, bibine mal hal. Bes e hom em ho ebûr kin. Em dixwazin bibine xweyî mal hal. Cihêbûn nava me de şerm e, lê wekî birê min dixwazin, ez jî razî me. Wekî û hûn gişk razî ne, ez jî razî me. Qurro wan zêra bîne em hev pare vekin. Birê wî diçe mêşokê zêra tîne datîne ortê. Eva kasa pêşê birê me yê mezin Elîxan Pehlewan ra Eva herekê we kasek. Xulese her birakî ra nîvkop zêr dikeve. Gelî bira, wekî em hev du cihê bûne, ez jî dixwazim herim, niha çavê jin zarê min rê ne. Koro, rabe yek ji we zêrê birê me bide ser pişta xwe û bive mala wî. Hema wê rojê Elinewîrek dem xatirê xwe ji dêwa dixwaze, dêwekî siyar dibe û ber bi malê rê dikeve. Oy lele toy lele ne rûviye ne şîrê min oy lele toy lele. Li li xwe qala navit şîrîn. Bira, wekî tu haqas qewet î, lê çima haqas sivik î? Min tirê tu ser pişta min çivîkek î. Mala te ava be, tu birê min î xwe xelqê xerîb nînî. Wekî ez giraniya xwe bime ser te, tu nikarî bi min biherî. Bira, hela hinekî giraniya xwe bavêje ser min, çika qeweta te çi qas e? Wesa tê, wesa tê. Hema wî çaxî Eli Newîrek dirêşa xwe ji cêva xwe derdixe û patkastiyê wî de dike xwarê. Wey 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 wey, bes e bira, bes e, ez nikarim bin giraniya te de deyax kim. Eva çi ye? Tenê min hinekî zoraya xwe da ser te, lê wekî temamî bidime ser te, tê wî çaxî çawa bikî? Ewana bi wî cûreyî tên digihîjne ber gund. Elenêrek wî çaxî difikire wekî ez vî bime nava gund, dibe hinek pê bihesin. Bona wê yekê jî ew ji dêw peya dibe û dibêje. Bira, zanî çi ye? Destûyî dar vegere, zehmetê nekişîne. Ya dinê jî kurê min e nas in, çav nekevin dive giyanekî bidine te, ewana ji min qewettir in. Ez gelekî ji te razî me, birê min î mezin, de dema xatirê te me bîr neke. Oxir be, oxir be, oxir be. Elenewrek teze bîna xwe azad dikişîne, zêrê xwe dide pişta xwe û tê digihîje mala xwe. Ew hêdîka radibe ser banê xaniyê xwe, bîna xwe kulekê re didê, wekî jina wî yê kincê zarê xwe pîne dike. Hema wî çaxî ew koda zêra kulekê re vala dike û dibêje. Zêr dibarin, zêr dibarin, zêr dibarin! Wî çaxî jina wî dengê Elenewrekê nas dike û diçe derî lê vedike. Be, tu ser çava û ser seran re hatî, Elo can, me qet çiqas bîra te kiribû. De were hindir, were, ez zanim tu qerfê xwe min dikî. Aha, te digot wekî ez newêrek im, tişt pê nebûme, de îcar min jî binêre û mêrê xelqê jî binêre. Lo min wisa jî zanibû wekî tu mêrekî ji mêran î. De pak pak evan zêra zû hilde. Sibê de dest bi xanimana bike, kerî sûrî bikire, xwe wê jî ez nakim. Ser çavê min ez ê bikim Elo can. Wextê êvarê dêw ji mala Elenewrekê vedigere, ew rastî Rûvî tê. Rûvî jê pirs dike wekî ew vê şevê ku tê. Dêw çi ku hatiye serê wî gişk Rûvî re dibêje. Nema cimeta dêwa re diwêje meriyê bêfehm, çi Elî Xan Pehlewan, çi mêrxas, navê Elenewrek e. Ew tirsa min newêre mal derkeve, ew ê hatiye serê we xapandiye û zêrê we westandine. Tu min re were, em ê herin zêrê we ji wî bistînin. Rûvî, çi min ber çavê xwe dîtiye, ez te bawer nakim. Tu serê min dixapînî dibî, wekî Elîxan Palewan min bikuje. Lo bêfehm, wekî bawer nakî, were lingê xwe lingê min ve girê de, wekî hat tu kuştî tu jî min bikuje. Ewana seher re pev dikevin û tên ber derê Elenewêrekê. Elenewêrek, derî veke, te çima dê xapandine, ka zêrê Ka zêrê me, ka, ka zêrê me bide, kanî zêrê me, ka. Jinik, jinik, jinik şûrê min bîne, ez heta dêw nekujim ew nasitire, şûrê min bîne, jinik zû şûrê min bîne. Wextê dêw navê şûr dibê, ew direve û rûvî pê re kaş dibe. Derewe, derewe, Na, ew na, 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 na ka, nayê me bikuje, na, nayê me bikuje, na, nayê me bikuje. Dêw êdî tirsa pişt xwe ve nas bire, ew usa direve, wekî serê rûvî kevira newala dikeve û ber bi canimê şa dibe û wisa jî pêsîra Elenewêrek ji dêw û rûvî xilas dibe. Çendekê şûnda xeber li êlê bela dibe. Wekî Elenewrek çiye dê xapandine û zêrê wana ji wan stendine. Ew giriya digihîje guhê cetbaşiya jî. Ewana şevekê tên dawêne ser mala Elenewrekê, zêrê ku ewî anîbûn gişkî talan dikin dibin. Dereqa wê yekê de cimatê rind gotiye, Keda helal dibe mû naqete, keda heram bibe weriş jî diqete.